Ev dem û her çaxên we bi kêf û xweşî were derbaskirin. Dayikên hêja û delal, kesên di wan keliyan de li me temaşe dike, her wiha jî guhdarî dike. Dubare em bore ne bi xelekekî nû ji bernama Jiyana Dayikê. Xeleka me vê heftiya hanê jî li bajarê Dirbêsiyê bi xwe ye. Em li gel dayika xwe jî rûniştîne ka bi hev re ji nêz ve em wê nas bikin. Dema te xweş bî Yagir. Sax be keçika min. Ewliya heyata min. Ez biçûk bûm. Ya de ka dest vekî ez te jî nas bikim. Navê te, tu ji ku derê yî, tu keça kê yî? Navê min Zekiya Silêman Meîş. Em Sorsorkê rûniştibûn. Sax be. Cahilê berê ne wekê ana jîr bûnê. Yanî ca me şerpak da serê me, kiraskek li me dikir. Nîro çi ji me re çêkira me nedigot em naxwin. Hêk pir bûn, mirîşk pir bûn, dîk pir bûn, kulek pir bûn. Çêkira me yê bixwara, çênekira me nedixwar. Ne wek ana mesele bihata bajarê Dirbêsiyê ji me re kirasek baniya, çawa ba me yê li xwe kiraya. Em pê qayîl bûn. Êvarî me şîva xwe da tanî, televîzyon tune bûn, ev cîhaz tune bûn. Hîn mixrib bû em radiketin. Me dey nedikir, me şîva xwe dixwar em radiketin. Ê ez biçûk bûm, cam nexweş bû li Şamê bû. Rabû bavê min got zê te bidim. Em em bîra tişkî nabin. Rabû min da. Ez hatim bîra xwesiya min bû û zilamê min bû. Ez biçûk bûm lê ez tirsiyam. Çend salî bû wê demê yadê? Ez Xwedê belkî min 20 nekiribû. Nana min 20 nekiribû. Bes cahilê berê ne wekî ana waîne lê. Ê ana waîne emrê wan 12 salî çeka dixwazin, xwarina xweş dixwazin. Ê ê me me newêrîbû. Me çi çêkira me yê bixwara. Rabû ma ez hatim vê mala zilamê min destê ca xwe bû. Ez jî biçûk bûm. Her roj min dixistin, ez dixeyidîm, ez diçûm, ez dihatim. Ê ev heyata me tev dibuhart. Ê kulekê me tune bûn û malê me tune bû. Hinek kulekê me hebû qelenê me dan. Ê sibê radibû digot rab her pûş. Ê me li mala bavê xwe ev kar nedikir. Digot her pûş. Min heya êvarî pûş danî ez dihatim digot hewa nan û dew bixwe. Nan û dew. Min dey nedikir min dixwar. Ê piştî zarok çêbûn zilamê min çû mesleha. Hewşa me mezin bû min gişt kir xidrowat û îsot û behcan û çêk min zarokê xwe pê xwedî dikirin. Piştî zarokê min bû sefê duda û sisya ê bavê wan çû mesleha nema qîma me dikir. Em çûn meslehayê ca pembiya, karê pembiya û hewaş û kulek û de û çekê bi desta û min zarokê xwe ji medreseyê derxist. Ana îca karek destê wan tune. Xwedê ana heyata ana xweş. Va em em emrê min bû 70 sal. Ez vê heyatê min diqeneim baş û xweş. Xwarina xweş heyî, çekê min dasê baş heyî. Yanî tu pê qaneh ji ber pêşketin tiştên neh tetewurat pê çêbû. Tu tewir bi gişar çêbû. Heya bi mir emrê min 70 sal e. Berê min kirasek xwe dikir ana ez herim çenda bi kirezê bikirim. E xweş e e. Yani te ferq kir guhertina bi ter jî. Yani ji emrê te yê biçûkaniya misilhet. Ez bêm ev emrê çû li min ez pê poşman im. Ew emra em cam bûn giş terqireqê çû. Ê ana ev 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 cewaya xweş. Em dinerin xudra pir bad. Pîrek me hebû lê pîra xwesiya min. Çelê zivistanî bû min dî gola û mere behcanek ehwa bixwara bi xwê. Ez çûm ser xudra 10 felîn in lê me her felînak yek jê neqa destkeniyan. Xwediyê xudra got çir tu dikeni? Min got wele pîra me hat bîra min. Got çir e? Min got got law çelê zivistanî behcanek wa heba û min bi xwê bixwara. Got ha xaltîkê bine tê kîlokê bikir 10 felîn in. Tê her felînekê yekê jê bine bine çi xweş e. E. Û Xwedê keçika min ev e. Îja ez hat cem zilamê xwe, zilamê min feqîr bû. Diçû mesleha. Min di ber xwe didalê, min ev zarok xwedî dikirin. Min çi çêkiraya dey nedikirin. Erê Xwedê e. Ana nedihat malê, ji te re nedigot meselen min ev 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 kiriye. Belê belê dihat. Sê meha dima 3000 tanî. Hezarek dida min, hezarek pakêta vedixwar. 1000 tanî malê me zivistana xwe pê diqeda. Ji ber ku firavîn tune bû, cex tune bû, wê mêvanek bihata wê mirîşkek malê şerjê kirana, wê bigota em ê bi şîv kin. Wê wî mêvanî bixwara me yê girara ber bixwara. Yanî me nedigot ka çir goşt nemayî. Ava ya e. Belê. Belê niha te behs kir jî meselen berî wê te bi xwe kar dikir. Me. Tu çû pûş meselen. Me ratişt werîsê xwe û em diçûn me pûş dida hevdu. We ji ku derê tanî? Me ji nav firêza tanî. Di rastê te dî pûş ji ber ra dida. Îja di em dihatin îja xwesiyê me digot digot bine piştî ewa hanê çi ji a te meztir e. Ê ma pîrê me li gor qeweta xwe raştiyê digot niha çirwaya mezin e. Bi mer şer dikir. Û dihatin malê jî tiştek tune ye, me yê pîvazek bişkenanda, me yê hinek ta nan û dew bixwara em pê razî bû. Eh. Niha meselen yadê ez bêjim heyata te li gund çawa bû? Meselen destpêka wê, kesên derdora te, cîranê te meselen bi te re çawa bû? Cîranê me berê ez keçika xwe re bêjim eman hebû. Em cîran giş wek malekê bû. Em ji hev nediqeherîn. Em cem hev rûdiniştin. Beş tirsa xwestiya. Me newêrî bû qedehek çayê cîranekî re çêkira. Dikirim pit pit, me şer dikirim ji wan tirsiya. Eh. Ma ew jî bo rûd nediniştin? Na. Na, digo evaya vay hatî cem wê rûniştî wê çayê çêke. Ê wê bigota çêke me yê çêkira, wê bigota çênek me çênedikir. Ev me newêrî bû a. Hema ez. Ez hatim cem wê, ez biçûk bûm lê û ca me û bavê me nedixistin destê me. Rabû min jî got de her ji me şîvê çêk. Ez çûm îja ew taweka wa bi terî û ser tifikê û tariyê di. Ûca te dî qirşik me dixistin bin. Min rabû danî ser tifikê, birxur cem min danî rûn xistî avê, gotî de çêk. Min jî wexta qirşik xist bin çir tawek nerijiya. Tev birxur rijiya. Ez tirsiyam, ez îja şiro her hundir. Ez vê sermê de ez rûniştim, ez newêrim, ez herim wê mir şer bike, wê zilamê min jî li min xe. Te çawa rijandî? Wele ez mam, qasî hûn hatine. Min dî hat got çi tu nînî la? Min got wele pîrê rijiya, ez giriyam. Te çawa rijand? Min got wele min rijand. Sê roja mir şer dikir ji bo wê tawekê. Çir min çir min rijandî. Û ne ji qazî bû. Û ne ji qazî bû a. Û rabû mir şer kir ez giriyam ez bê şîv raketim zilamê min jî li min xist. Ê ana wayî ana ne wayî. Niha ez bêjim çima te ev tişt mesela ser xwe qebûl dikir? Ê hew dinya wa bû. Dinya werê bû. Mesela di dema berê de jî tiştek din heye. Tiraya ve bistîne, tiraya viya bistîn tune bû. Rayê tune bû. Her tu raya wan, raya wan û mala wan û bin emrê mêrik û xwesiyê de. Ev raya wan bû. Cîranekî te peyvek jêr bigot te digot ha tu çû mala cîranê xwe te peyv kir. Tu di mala xwe de bû tu di halê xwe disekinî. A werê a. Ez dibêjim li gorî reya te wek tu dibê ana xweştir e. Meselen çima ana xweştir e? Ana bineşter bêj. Ana pere pir in. Berê ez hatim zarokêm sê heb çêbû hîn pere ji hev nas nedikir. Zilama pere neda me re. Heqê arvan bû çû arvanê xwe dihêran pênc wereqa bi kera dihatin dirbêsiyê seyare tune bûn û bi pere nas nedikirin. Bela nedidan me re. Zilamê min zêrê min firot, gişt xist bêrîka ca xwe, min newêrî bi jêr bigota kanî pênc wereqa. Eh, tirs hebû. Belê. Eh. Û ne te karîbû mesela li ser reya xwe û kêfa xwe tiştekî ji bo zarokekî xwe çêbike? Na, ana ez herim sûkê û ez di kiraskî ji xwe re bikirim, zariyê xwe re na. Lazim ew bi ça bikiriyana û ji me re biraniyana. Belê. Eh. Wek ana xesala matîk tume tune bû ev. Ser destê xwe gişî dişişt. Ser desta û ji her îniyê carekê. Kirasê te gemarî ba, kitana te gemarî ba, te çawa ba, te illa her înî tê bişişte e. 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 Meselen yadê li kêlek wê jî te behs kir ev karê giş te kir. E. Wê dema hanê zarokê te hebûn. Wexta ku me ev kar dikir, Lawkêm Hesen tenê li gund çêbû û vanê dihatin beled. Li beled çêbû. Îja heyanî sax bû jî hîn em bin destê wê de bû. Piştî ku çû rehmetê îja zilamê min îja got tişta bikirê û me xwarin tanî îja em bûn destê xwe. Eh kes ser me îja tune bû. Îja me li hev kir û em û zilamê xwe. Bes wexta xwesî sax bû her roj şer bû. Dixwest hema şer çêbibe. Eh, rokê ji çolê hat lê xwesî hingî werê hêbeta xwesiya hebû. Yê mere cahil jî mere ji malekê tê ew mala mere xwe xerîb dihesibîn. Wele min dî hat. Min dît çû ev werê wek embarekê di xanî de bû. Got bûka malê hatî hîn ev embara di xoziyê de ye. Çir embar bi ser de nehat. Bi heriyê lê kiribûn. Bi ser de hat parsiyê giş kest. Û zilamê min reviya got ca Hesen got birev ca min mir. Ez bikenim wê li min xi. Nigê wê di bin kelpîça dixuyayî û serê wê ketî wê dera. Û alî min bike alî min bike ez bikenim wê li min xi. Kenê min hat. Ez reviya mala cîranê me ew ji mala apê Hesen. Ez çûm got me dika edê min got wele pîra me kelpîç ser diketinê dike bimire. Got dev jê ber ji bo tu jê xelas bî bera bimire. E, rabû me ser hilanî parsiyê giş kest. Îja sibê min dibir ji dervê êvarî te. Dîsa jî distê te dima. E distê min dima e. Erê Xwedê. Erê keşka min. Îja karê. Zehmetî henin. Bes wilo tiştnî xweşbûyînek wê jî heyne wilo. E, xwesî? Yanî na ez ne xwesî. Bi şekil am heyat bi giştî. E, e. Wextê tu zehmetiya di heyata xwe de nebîne tu nagihê tiştê tu bixwaze. E. Îja ya dê ev zehmetiya a dûnê malê de bû ha. Yanî însan Ji bilî a kar, ji bilî tiştên derve. Ev ev di dûnê hundir de ev tişt çêdibû. Îja digot cîranan jî re nebêjin ha. Bine hûn her bêjin wê wê fesadî çêbibe. Lazim te da xurtan da tu ji xwe rûniştaya. Tu bigiriya tê bigiriya li halê xwe. Tu ser çavê xwe bişta tê rava bişa. Wê cîrana te bigota keçî îro dengê we hat min digot na. Na dengê me nehatî. E. E ev. Îja me dew dikira, me bêrî dikir, me pûş danî, me herî dikir. Ev çaxa ge em ev kar me dikir. Me îso dadigirtin, me penêr çêdikir. Piştî îja ez hatim vê malê ha. Ez jîr bûm. Ez jîr bûm îja min penêr çêkir, mekdûs çêkir, min îso dadigirtin û me îja mala xwe diretiband. A werê û min zarokê xwe mixate bûn. E. Aha ev e. Belê niha te nanê tenûrê û nanê sêlê çêlê nexistiye? E belê. Min nanê tenûrê me min tenûr çêdikir. Min tenûr lê dikir û min dixist erdê de min dorayê seyand û min îca ardû davê tê heya sor dibû û îca min nanê xwe pê ve dida. Îca çawa bû keçika min? Tenûrek di gund de bû. Îca me yê biçe heqa da ardû baniya ber tenûrê me digot vaya dora me ye. Hevîrê me va helat em ê berî adi lêxin. Adi digot na dora min e, adi digot dora min e şer dikirin. Pora hev digirtin ji bo wê dora tenûrê. E. Îca me digot hevîrê me tirş bûye wê digot na dora min berî te ye. Me porê hev digirt. Ji bo wê pişka erdû min berî wê biriye. E, eva ya. Erê bi Xwedê, îja me hewş dimal. Hewş me gemar bi ser serê me diket. E, a ev bû. We bexçê xwe jî çêdikir. Me bexçe çêdikir. Ava behcana me çêdikir. Cîranek bihata me digot wer ana kes kesî mûm nabe. Bela kîlokayê. Me yê bigota em hatin hinek ava behcana me yê tas tijde bikira bida. Piştî xwestî çû ha. Bes wexta xwestî sax bûm newêrî bû. Te nikarîbû tiştekî Na min nikarîbû e. Erê xwe. Te niha tentene tiştnî wilo dirûtin te ser. E e tentene em kirî ji mekînê dişixulînim. Tentenê vanê ser desta. Îja ev xerbûl hebû me da tanî ser qumaş û me tayê hevir mêş tanî me qenewîç çê me digot qenewîç. E. Kurmancî me digot qenewîs. E. Ana zanim çêkim. Ez mekînê dişixulînim. E. Ê malê ha ê çekê zarokê me. Rûg li hêfê tu bînî yek bi elî tê keçikan bîne. Ez ê ji wan xetkê bidim. E. Ew bi xwe berê jî digotin pê xwe şik dibû yek jê. He? Pê xwe şik dibûn. E. Yanî ew rûyê bi elîfa jî toxteyek te piçekî nexşek li ser çêkira. E. Wilo rengek dida wê. E min çê dikir. Ser paçkê hêzar min dikir gul. Îja tey tayê ê vanê hevirmê şev û nêm lewan. Îja her gulek şiklek, her gulek şiklek me li dora Be'lî fa dixist, me ji xwe re çêdikir. Kulîna tey li vîna jî ne bi nav û deng bû. Kulîn, berê hirî te dî me dişist ser golê lê ava golê pir bû me dişist, îja me dikir li vîn. Digo kulîna filan kesê digo destê me re nagihê ser. Qorek bi elîf, yek doşek, yek lihêf. Evaya menzera malê bû. E. Wek ana tu bê yanî ev me ti erebî tune bû. Ev te rahet tune bûn. Me şikê çewalî bûn, me radixist, me ciyê xwe ser da tanî. We giş jî bi destê xwe çêdikir, ne hazir bû. Ana ev tevn ez zanim çêk. Tevn. Me ev hirî dirist û me tevn li dar dixist û me awa çî dikir wek wek ev mehmel necî ziwan. Ê ana ev tişt giş çûyî. Ana vana giş derketin ev tiştê berê çûyî. Îca tiştê berê remza ana ye ha. Remza ana ka ye. Dilî dibêjin jî yani wextê dema insan tiştekî wî kevnar ki berê tune bû tiştê wî nî neh jî çênabin. Bela meriv tiştê xwe yî berê dielime. Ê ana em çê dike. Ana em tiştê berê dibêjin em bên me herî dikir, me pûş danî, me kahûr dikir, me kulek didotin xwedî dikirin. Henekê xwe me dikin dibê em nizanin. Ê ê berê em vaha me giş kiriye. Ê cahilê ana feqîra nizanin. Radikevin heyan yekî kar e yekî xeyat be yek hofêra be yek mesele her ji xwe dewam ê. Evana ev karê wan e. Karê me nikarin. Nikarin karê me bikin e. Na wela ana tu min bêjî em ez nikarim. Erê tu nikare ama ji te re bêj tu nikare e. Erê Xwedê. Ev ya dê her kesayetekî ji me her yek ji me E berê wa li gorî bû, e. karê xwe yî berê. E, e. Li gorî zemanê tê jiyan E. dikir cibarî wê ev E. kar dike. Ana ev dermanê ana li hundir radixin lê wexta pîrê berê vaya wê bigot tanînin. Belê. Wê bigot tanînin vaya mesrûfek zêde yî. Ê ana îja etra tînin û tişta tînin û e. Û berê came serê me dişişt, gulîkê me girê didan, ev hirbîka didan serê me, kiraskek li me dikirin, carna em xwas bûn jî. Ê ana ne way. Belê. Na. Ê hew zeman her derê pêşketin çê dibi ferq û cudahî dikevin navbera ana û berê. Ana bûkekê, ana yê bûkekê çêkin. Ez ser dên berê bûk zave nedidît wey. Erê. Zave nedidît. Hew wê bihata xwazgînî, wê te ma wexta ez li amê min bidiyaya, min nedixwest ez kin bûm wey. Ew dirêj bû, du mitro bû. Ez jî wek te kin im. Erê, na na dirêj bû, ev sûretî jî dîwêrê. Ba rehmetê bavê min rehma Xwedê li miriye hazir e wî bi. Miriya gişa bî. Tasa kar xist destê min got diher nav wan. Min bir da wan, min jî babûca kahwa li xwe kiribû. Ji bo ez pê dirêj bim. Niza babûca te dîtibû ya na wê çav? Niza niza. Û rabûm bi bir jê re got wele got qîza Silêmanê Hecemîl got zê bixwazim. Ê wek ana be ê wê pev rûniştana wê bigota wele kin ya reş ya ez naxwazim. Erê. Ev jî heye. Ev heye erê erê heye. Bes tiştê baş ya herî sereke çi ye? Gi qîza kîjan malbatê be, exlaqê wê çilo bin, zanebûna wê çawa ye, yanî xweşiktir e û zêdetir jî. Îcar piştî ez çûm cem, îcar rehmetiya pîra me got qîza Silêmanê Hecemînê got wele baş e. Û alê gund gişî îcar ji min hez kir. Got bira kin bi ma kin bûn çi? Ne kin bûn, xweşikbûn heb jî tune bi am hûn bi exlaqê xwe dagirtî. Yadê ez te spas dikim. Sax. Pir tişt ser jiyana te nas kir. Saeta te xweş be. A te xweştir. Him jî ez kêfxweş bûm dîtina te. Tu sax be dîtina we jî. Ez dixwazim ez we bibînim û ev tiştê berê ma te tiştek negotî e. Na ji xwe me jî tiştê berê guhdarî kir û bi her dirî jî em jê hez dikin. Erê îja me şer dikin. Ana êne ana hûn sebxê li porê xwe dixin. Sebx ne? Te dî sebxa mêş dikin çî dikin. Ewa hina lê dikin. Ê me me hina me ji xwestiya xwe digot îro piçkek hina ji me re bîn. Digot îca kî bira hinê ji we re bîn. Wê îca piçkek ji me re baniya me dişişt digot îca avê tu xerc dike. Tu hinê pê dişot av av gelek lê der. Nizanim ya dê ez çi te re bêjim. Hemd le ser jiyana niha. Sağ. Baş got ana tu di xetiyê de. Erê wela xweş e ana. Ana xweş e. Ana. Tiştek maye te ji bîr kirî tu ji me re bêjî yan na? Ê Xwedê hew. Hew. Te jiyana xwe giş got. E e ev e e. Em kêfxweş bûn. Tu sax be. Saeta te jî xweş bû ya Tu sax be, tu sax. Me te jî te'band. Na na tişt nabe e. Dayikên hêja û delal ji xwe li gel dayika me jî xeleka me ya vê heftiya hanê bi dawî dibe. Niha jî ji bona we dibêjin hûn her şad bin.